Çîçekeke Mûşê jî Gimgimek û navekî wê yê din Varto. Ne zêdeyî 1000 nifûsa wî heye. Lê ev nifûsa ku li Gimgimê li Vartoyê dijîn du beş in. Beşekî wan Kurdên Elewî ne û beşekî wan jî Kurdê Sunnî ne. Lê bêguman Elewiyên Varto jî du beş in. Beşek Kurmanc in, Şadî ne û beşek jî Lolan, Çarekan û Xormekî ne. Ew di milkî dipeyvin. Kokê wan eşîrên Elewî jî bêtir ji herêma Dêrsimê hatine. Di sala 1966 an de 6.5 zelzelekî gelekî mezin li Vartoyê encam da û di encama vê zelzelê de, vê erdhejê de nêzê 4000 însan, 4000 mirov jiyana xwe ji dest dan û nifûs gelekî kêm bû. Nifûs niha 10,000 e lê di beriya 66 an de 50,000 nifûsa vê derê hebû. Bajarokekî şêrîn yê Mûşê ye. Hindek suprîzê min li Varto ji we re heye. Li bendê bin. Ev gund gundê Taşçi ye. Ez dixwazim wan nas kim. Dayê em bi te dest pê kin. Navê te bi xêr. Navê min Sebir. Sebir. Tu li vê derê dijî yan tu li derva yî? Terim der. Li ku der? Terim İzmirê cem Kocaeli cem Lawk. Eh. Ê li wê xweş e yan li vê derê? Wele vira xweş. Vira xweş e. Ew sa beyliyek got hatî li vir kêfa te hatiye sa rûyê te dikene. Ê wele dawriye. Te te bêriya var toy kiribû ne? Ê min bêriya melmeket kiribû. Erê. Lawk loma şand we ne ne şand. Wa. Wele. Te got min azad bikin ez ê herim ne? Wele wele. Dev ji min berdin yanî. Min got qaşi min nebe pêşiyan ber de ez xilas bim. Ja tu kîjan mehê diçî û kîjan mehê tê vê derê? Payîzê terim biharê têm. Min ha. Ev kî ne û ku da diçin? Ev kî ne? Wele her qîz min. Her cî qîzê te ne? Tu diya wan î? Diya wan. Hey maşallah. Wele. Tu ji wan gençtir î babo. Heqet. Walla. Bê henek dibêjim ha. Rind. Wele endê em ê Tişta ne kibar ji xwe re. Eh. Em dünya hevkî debas. Ê tu çawa xwe ciwan mayî genc mayî? Ez mecbûr genc. Çima? E nefesa min nayê nexweş im mecbûr im. Mirov çi bike mirov genc dimîne? Mirov tişta neke der ji xwe re her tiştî derbas ke genc e. Eh. Gencî tere. Qîzê te zaf tişta ji xwe re xistine dert yan navê te çi ye ez binim? Navê Serçava tu li gund dijî tu li vir î? Varto de. Tu nava Vartoyê? Baş e. Diya te çima wiha genc maye? Nizanim. Bavî jê hez kiriye lom. Herhalde bavim pir jê hez kiriye lom. Wele hez kiriye. Her destê hevdû jî girtine diya wî ji Îzmîtê hatiye. Diya min teze hatiye teze nîvana min e. Tu gelek kêfxweş bû jê re ye. Wa. Ê te qedrê qedrê wî girtiye te çi jê re çêkiriye xwarin? Her tişt. Xwarin me hat bira çêkir xwar. Te çi kir? Pincar, pincar mincar yaptı. Pincar çi ye? Goşt çêke jê re wey. Em goşt hez nakin. Goştê goştê vir xweş e yan yê Îzmîtê? Ê vir xweş. Ê baş e we bîriya dayê kiribû yan na? Me bîrî kiribû. Me bîrî kirî diya me hatiye cemê. Kêfa me Lecê. Olecê. Ez tiştek ji te pirsim. Her du qîzê te ne. Navê wan çi ye? Navê viya Huzniye, navê viya İpek e. Tu ji kîja zêdetir hez dikî? Ele her du cigere yek. Cigera Meriye bû yek. İlla yek serdestê yektir e. Na wele, na wele. Wa. Ez wer nikarim. Peki kîja zêde ji te hez dike? Wele her du jî hez dike. Ê wa tu bûyî mêvanê wê tu nebûyî mêvanê wê çima? Ê va terim doktor. Verî tê vira vira. Li vira me. Terim doktor loma cembiya sikinî me. Eh. Terim var tu terim doktor ilaç milaç xwe digirim tu xwe digirim. Erê. Hîn êndî tê mal xwe cembiya. Heta payîzê til virî. Kêf kêfa te. Xwe tev nede ser Welatê çavê. Serhedê heta Mûşê Vartoyê wecbê derê pêlê çavê me kiriye wir ser çavê me re hatinin. Navê te bi xêr? Navê min İrfan Akbal. İrfan Akbal tu dibêje li gurbetê me ciyê xweş Bodrum, Dîdim, Kocaelî li devê Behrê, İzmîr. Kêf kêfa te ye de? Ama na qey kêf kêfa min neyê. Kêf çi ye? Kêf çi ye? Vê dinyayê de kêf çi ye? Ez hatime vî welatê min bêriya vî rêxê kiriye. Bîna wî, bîna wî. Bîna vî çiyayê. Dilê te zêde dikele bawer Dilê min cigerê min Peki ez tiştek ji te pirsim mamo. Buyurun. Di dinyayê de di cîhanê de çima mirov nikare dev ji axa xwe barde? Mesela te hêja girte bi wî ew kê te got min bêriya vê bêhnê kiriye. Ew çi peywendî ye, ew çi bax e ku însanê bi vê axê ve girê dide? Evra Kurdistanê. Belê. Evra welatê me yî. Saet xweş. Welatê bav û kalê me yî. Ecdadê me yî. Cî mezelê me yî. Cî doğuma me yî. Cî yaşama me yî. Eva kevira bi destê kalkê min hatiye çêkirinê. Ez terka vî kevirê nakim heta jî sax bim. Gava çûm nesilê bozix rabû ek terk kir nahlet olsun. Hayt siheta te xweş. Ez pê bawer im niha bi milyonan însan li ser televîzyonê dibên şeq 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 destê xwe ji te re li hev didin. Bi rastî jî te xweş xeber da. Silavên min ji hemî televîzyonê sêr dikin, ji gelê Kurda re, ji gelê heva re, Ji gevê gelê yoldaşa re. Bavo te dilê xwe rehet kir te têhna dilê xwe şikand ez hêdî hêdî jê dûr kevim. Gera min berdewam e. Çemê Xoşan li Vartoyê çemekî şêrîn e ku Di ber wiha tesîsekî de derbas dibe, şînayî heye, bihar e, xweşayekî zêde heye, qebqeba dengê kewan e. Li vê derê du xortên hêjayê Vartoyê hene, Ferxedîn û Sulhedîn. Her du cêwik in, bira ne. Wey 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 dostê hêja. Tu bi xêr hatiye. Wey şikir ji Xwedê re. Şikir ji Xwedê re. Eva hûn. Temaşevan hêja her du bira li Vartoyê bi nav û deng in. Kî ye kî ji we meztir e? Hûn her du cê bikin. Ez ji berê Fexredîn hatime dinyayê. Ara me de nîv saet e herhalde. Niha Xwedê Teala aha jî gotiye elimê fena kalkiyê we gotine çi? Lê gotiye ew kesê ku berê wî xilqeta hatime dinyayê fena ki sal e ew du sala jî meztir be. Eve tu zanî çima wisa dibêje? Yanî bi nîv saetan mezintî li te dike, mezintayî li te dike. Belê, belê, belê. Nîv saetan mezintî heft sala berê min hat zewicî bû xwediyê zar û zêça. Wellahî tu gelek şansiz î. Tenê nîv saet yanî. Tenê nîv saet. 59 sal e ji seva vê nîv saetê Mamê Silhedîn bi rastî tadê li Mamê Ferxedîn dike. Tadekê mezin lê dike. Û zehf ji hev hez dikin. Qasî ez zanim ku hûn gelek ji hev hez dikin. Bawer bike niha tenê em pênc şeş biran e. Hemanê ê di ku de here erê tê ber çavê me hemanê ew bi deqê de li ber çavê min e. Çiko hevdu hembêz kin. Hevdu hembêz kin. O dibîne hev jî bi rastî gelekî dişibine hev jî û gelek ji hevdu hez dikin. Lê belê Yanî ne ji seva biratî ye, belê biratî û û cêwikin ji dê û bavekî lê tiştekî din jî heye ku wan zêde zêde nêzê hev dike ew jî xinamîtî ye û dengbêjî ye. Erê xinamîtî û dengbêjî ye. Niha min keçika wî ji kurê xwe re anî hatiye. Erê. Çar heft tornê min jê henin bi qurbana wan dibim. Niha wextê ku Birayê te Ferxedîn em bêjin ciyekî wî bêşê nexweş be tu jî heqeten hîs dikî di xwe de yan ne wî? Erê tu bawer bike wexta ew nexweş be ez bike ez jî nexweş im. Bi Xwedê. E welle. Ji te re çi Belê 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 em bijî werê yanî çernek û li ber çavê me wenda bibe ez dipirsim ji xanima wî bi ji bûka wî bi ji kurê wî bi ez dê ka kek Silhedîn mamoste çî ku derê. Ka divê te bîrî kir, weye çend bîrî nakim peyma. Hûn çend roj hevdu nebînin û bi sebr û tehemil dibin? Ê tu bawer bike ez rojekî ne û saetekî nebînî sebr û tehemila min tune. Her roj bi hev re ne? Em gere bibin, her roj bi hev re bin, em birayê hevdu nin, yalnız ew hêkî teng e. Ez hêkî fire tişta difikirim, ew hêkî teng. Rast dibêje. Belê were, belê rast. We qe li hev xistiye ne? Xwedê qe nayê bîra me. Li çolê û li. Qe nayê bîra me. Qe texmîn nakim. Qet. Qe texmîn nakim. Dengbêj hevdu hesûdî dikin. Mesela dengbêjekî wextê ku were kêleka wî, tanişta wî ew dixwaze ku dengê xwe bi ser dengê wî bixe. Wek bira. Qet di navbera we de tiştê wisa çêbûye? Na hevalê me dî Xwedê zane ez xerîbî tiştî bînim werim ziman. Kerem ke mamoste bibodînê. Ez dikarîbî tiştî bînim ziman. Me va tiştanan li hev giranî çê nekiriye. We ez car dina ki giranî ji bi hev re. Bi rastî jî tabloyekî gelek şêrîn e. Bi rastî jî yanî biratî ev e. Xwedê tu car destê we ji hev dû neqetîne. Bavê Fexo bibêje. Aha! Li ser li ser textê xwe rûnên wek mîr û paşa. Lêlê kewê bihar malê me bar kirê li çiya li baniya li deşt û li zozanay Bilî canê li qers û li qaqizmanê li vî warî. Ha. Ez ê bixwela ma çav û biriyê belek bejna zirav dê bê gulî. Min dî kewa min anî gozel. Çiwa da pêşiya qîzan û bûka qaz werdeka. Rebê kewan û beta berzên wanî Ho. Zerî mala bavê te ava be. Em rûniştin li ser avê cemidê şiyê kona day. Me dewranekî derbas dikirin. Hinekî bar û li pêrarî kewa min wî kewa min wî kewa min kewa min dîwit. Wele nabe bîle nabe ew sebran bi pê te naku nabe wî. Kî kew berda şele kay kew berda kew berda kî kew berda şele kay kew berda kew berda kî kew berda şele kay Gur ketî nav kweleka gur ketî nav kweleka kî kew berda kew berda kî kew berda şele kay Gur ketî nav kweleka raw ronij xeberda Gur ketî nav kweleka raw ronij xeberda. Sona me hemiyan ev e ez benî. Sonya me hemiya wele bayan. Tu çawa yî tu baş î qurban? Saxî hejte razî be. Min got te her kesê rê kir. Îja te kêlê wan jî çêkir, te qebra wan jî çêkir. Belê. Xwedê emrekî dirêj bide te. Bide te jî. Her roj mirin bîra te de ye na? Wala her roj heye. Tu tirsî ji mirinê yan? Na natirsim. Bak çima tirsî? Ez ji tunebûnê ditirsim. Evdalê Zerikê çi dibêje? Divê temo lew mirin çêtir e ji feqîrî. Doğru gotiye. Te sa kiriye na? Doğru gotiye. Navê te kekê? Mustafa. Kekê Mustafa. Hema tu bûy nebûy te vê karê kiriye karê. Wala me va kara me her kar kiriye me za me şivanî jî kiriye me gavanî jî kiriye me hostatî jî kiriye duvar hostası ondan sonra inşaat inşaatı A'dan Z'ye yani me her çeşit iş kiriye işte 26 sal ez vî işî dikim. Erê. Tu ji îşê hez dikî yan na? Wala hez bikim nekim mecburim bikim. Ez ê pirsekî samîmî ji te bikim lê ez ez bawer im tê cewaba min jî bidî. Tu dixwazî ku xelk bimirin yan na? Ele em em naxwazim kesek bimire. Ku nebin. Genç genç nemirin yaşlı Xwedê ji emrê wan temam biye Xwedê pê re. Mirin xweş e ji aliyekî de jî. Meriv keve nav dest piyar, av gilê ji devê mirov were. Ne wisa? Ez naxwazim tikem wî halê. Wa. Wele ez dibim ya Rebî ez li ser dest û pê xwe me ez herim. Erê. Yani ez metayê kesî nebim herim. Xwedê emrekî dirêj bide te wek ku te got Xwedê emir bide ciwanan. Lê mirin ji awekî mirov lê binêre jî mirin ji bo ew kesê ku emrê xwe temam kiriye. Yani ne ji bo tar û xorta û genca yê mîna min û te. Wek xilasiyekî ye jî yani. Tabii xilasî xilasî tabii elbette xilasî indi. Ku rojê em bêjin mirin xilas dê çawa tu nanê xwe Mirin xilas nabe. Ve kes yan ji bo min jî ew nabe. Belkî hinekî ew ê bi emir hene yaşlî em bêjin. Wextê te dibînin ditirsin yan Elbette ki ditirsin yani. Dibe her her wê de. Mêze vî ew ke kevrê axê dikin ew jî ditirsin yani. Maliyeta mirinê çi qas e? Mesela tu mezelekî bi çi qas çêdikî? Maliyeta mirinê mesela ji 50 bigire heyanê 10 heyanê 15 jî heye yani. Mesela qebra feqîra û yê belengaza yê zengîna. 50 bigire heyanê 15 hezara heye yani. Lê mîr be jî, paşa be jî, milk be jî, çi be jî jî dê axa wî eynî ax be ne? Eynî ax e. Bêrîka kefenê heye ne? Na tune. Bêrîka kefenê tune. Feqîr jî mesela dibe yek kefenekî, zengîn jî dibe yek kefenekî. Erê İsterse malê vî dinyayê giştê yek şahsekî be jî ji sê kefena zêtir tune. Te giriya min hanî. Rastî jî sohbetekî nexweş bû. Mirin kete bîra min. Ya Rabbî emrekî dirêj bide min jî û bide kekê Mistefa jî û bide cahil û ciwanan jî. Rastî jî ez tirsiyam hinekî. Bi xatirê te ez berî. Bi xatirê te. Dibê rabe cotkar, dê tu rabe biçîne erdê çol û beyar li ber destê we ye cotyar xelkê hemî nanê xwe xwar. Li Mûşê hê ev mesela cotkarî bi rêbazên Folklorîk têre kirin, bi van hespa, bi van gaya tê kirin. Ala niza bi rêncberekî li wê derê heye, cotkarekî li wê derê heye, zêde aqilê min nebirî karê wî. Erê bira bi Xwedê tu tu karekî nakî. Bêhna xwe teng neke. Wala tu jî hespê te jî. Aqilê min qet ji karê te nebirî. Niza, min sist im. Yo sist te bostanekî girt dike, wey dike cem min. Ez hundirê du saet e bostanê te teslîm dî te dikim anahtar teslîm her tiştê te qaytê te dikim tu mala xwe ves. Ha tu vî îşê dikî tu vî karê dikî. Navê te navê te çi qurban? Navê min Yilmaz e. Yilmaz. Yanî li gund wextê ku yek bixwaze bostanê xwe cot ke tapan ke gazî te dike. Na barê pismamê min heye Elî Baba. Banê gazî wî dike. Ew bi 200 milyonê cot ke ez 150 milyonê cotekê dikim. Niha di gund de tenê tu Elî Baba mane di vî mintîqê de ye. Çima Elî Baba ji te zêdetir dike? Ew mêrik rewşa wî were ya min were. Yanî ew rêncberekî baştir e ji te? Ne wele baştir bûne parkî zilimkar e loma. Dengê te çû Elî Baba ha? Bila herî te li were cewda bibêje. Ew parkî zilimkar e loma ne. Kuro li te li te nexe. Na na ew pismamê min nikarim bixîne. Wallahi nizanim. Te ji min re wiha bigot ez hata min minê sonda sonda te xwara yanî. Ez te re were bila were cem cemila cemda jê re bê. Wallahi bila ew bostanê paç piçik tune. Ev 150 pano tê radikim, ew 200 pano tê radikim. Bostanekî wiha tu bi 150 pano te radikî. Lê Elî Baba 200. 200 milyon lê radikim. Hekî tu jê re nabêjî bi hey ka wîjdan Elî Baba tu çima wiha dikî? Tu jê re nabêjî. Mirê te xwe te nake xwe sanki mazotê yaxmîş dike. Çaji cakek. Motor motor derketin îşê we mir. Na motor te xwe derkeve. Her kes nonê xwe dixwe. Motor bila tikeve vira motor dikare tikeve vira nakevî. Ez aca xwe tikevim vira nonê xwe bixwim. Yılmaz. Cî motorê ayrê cî mayrê. Tu zanî Yılmaz. Ez werme ser mesela te û Elî Baba. Elî Baba niha li ku derê îş dike li kîjan zeviyê ye? Wela ana qe zevî de mala xwe de tir tir fisada. A te diye çi hat kene? Dengê min çûyî. Te bikene bikene. Kekê te bûre tine hiçe dikî. Ser carî te gotiye ava fererek ev goye. Aha. Ava enehtara wî Te goy gada ve gelen gada te qadişî. Welat tu zaf aqilî. Ev îşê te da ser milê min û agir berda kayê xwe da ber bay. Hirin. Heri. Pir kaş neke ya da ter. To lelo ye tu vî şekî wala kekê wala bacotay re kare kirin ne ya herman. Bava ev ne îşê min. Were ser îşê xwe, were ser îşê xwe. Na brê wala te herman. Ha ha. Hermedek. Yeksa çizmiş ki. Wala wala ez nizan belkî Elî Elî Baba zêdetir pere distîne lê tu jê biaqiltirî. Vê îşê jê da ser milê min. Belê temaşevanên hêja ez hatime dawiya bernama xwe. Di bernamekî din de em ê hevdu bînin xatirê we.